Belki vê deverê jî wekû Bahdînî têne navkirin. Her wesa têne nazkirin bi kirmancên Kurdistana başûr, navê devoka zarafeyê wan jî her Bahdînî ye. Devoka Bahdînî nêzîkî devoka Botanî û Hekarîyê ye. Ji ber ku ev her sê devere nêzîkekin. Lêbelê mixabin ji ber egerên siyasî û paşebûna Kurdistanê mirov hest pê dike ku ev devere jêkgîrin û di warê kargerî de jêkcudane. Li her çende jêkcudane jî belê bazirganiyeke bihêz di navbera wan de heye. Kargerî û parêzgeha Badînan daniştiyên vê deverê di navbera milyonek tawa nîv in. Parêzgeha dîrokê bi tenê nêzîkî 920,000 kesan dijîn. Ji wana 241,000 malbendê parêzgehê dijîn yan mirov dijê bêje 26 19 ji daniştiyan parêzgehê li bajarê dîrokê Botan dijîn. Dîrok dikeve navenda devera Badînan. Dîrok nêzîkî 75 kilometre ji Kurdistana bakûr. Parêzgeheke dîrokê jî 6 qezeyan vekitê dihok, Zaxo, Akrê, Semê, Amediyê, Şêxan. Bajêrê Zaxo dikeve ser sinorê Kurdistana bakûr bi dûratiya nêzîkî 8 kilometre. Zaxo dergeheke zor giring e di warê awurî de ji bo devera Badînan bi taybetî û Kurdistana başûr giştî. Daniştiyên bajêrê Zaxo bêtirin ji 8,000 mirovan bajêrê Akrê dikeve rojhelata devera Badînan. Akrê dîte hejmartin ek ji bajarkên mezin yên devera Badînan. Daniştiyên devera Akrê nêzîkî 200,000 mirovan. Bajêrkê Semêlê dikeve rojavayê bajarê dîrokê bi dûratiya 8 kilometre. Helbesta rêjeyeke berçav li vî bajarekî aqincî ne. Bajareke Amediyê li serdema mirnişîna Badînan de paytextê ve vê mirnişîna navhatî bû û malbendê edeb û zanînê vê deverê bû. Ta îro jî ji warên vê dibistana muayînê mîna fêrgeha ovadî û çendîn fergehên dî li vê deverê zêdebarî û çendê hejmara daniştiyên bajarkê Amediyê nêzîkî 10,000 mirovan in. Şêxan bajarekî teze rizgahkirî ye. Ev bajarke dikeve navbera Ertûşê û Akrê de. Aqinciyên evî bajarkê navhatî, pêkhatiyê û bisilmanan êzeliyan Kiristiyan. Her wisa devera Şengal dihête hezmartinek ji deverên girîngên Badînan lê ev deverê niha bi rizgah kirin. Giştî cenga rizgariya Iraqê sala 2003. Li dev çend jêderan tê zanîn ku hejmara daniştiyên bajêrkê Şengalê nêzîkî 40,000 kesan helbesta ji warê gazû ji bajarê dikeve geh û Botan ser bi sinorê devera Badînan dikeve. Ayîn nav devera Badînan de gelek ayînên cida hene wekû bisilman, zerdiştî, hezidî, Kiristiyan û Ermenî. Her wesa tê zanîn çiyê ji berê li vê deverê dijiyan. Rêjeya bisilmanan rêjeya herî mezin devera Badînan. Rêjeya bisilmanan nêzîkî 3,7 çonkî li bajêrên mezin wekû dihok, Zaxo, Akrê, Piraniya herî mezin ya aqinciyan ji
aliyê Musilmanan qeytilî. Ayinê ezdiyan tê hejmartin û ayinê duyê li vê deverê ji ber ku rêzeheka berûçav li vê deverê dijîn. Hejmara wan li devera Badînan û di navbera 5,000 ta 16,000 kesan e. Piraniya ezdiyan daniştiyê li devera şengal û şêxanan helbesa ayinê Kurdistanan jî kevin da akinciyên ve deverê ve. Ev de şehit bêjit li ser demê İmparatoriya Aşûriya Tanûke li vê deverê dijîn. Ev ayinê yê berbelave li çendin deverên ciyaciyayên Badînan. Piraniya akinciyên Kurdistanan li bajarên dîrok û zaxo dijîn. Ermenî û legê dî vê taybetê de jî ayinê Kurdistanan. Wekî tê zanîn piraniya wan li bajarê zaxo dijîn. Îjo helbesa Badînaniyan navberê bi mîrnişîna Badînaniya ku di navbera çerxên 13 û 14 li ser destên bihatîn şemdînî hatiye avakirin. Wekî tê zanîn ku ev mirnişîna lihêztirin mirnişîn bû li deverên Kurda di vî serdemî de mirnişîna Badînan hukûmranî dikir li navbera salên 1336 ta 1343. Helbesa leşkerekê 40,000 birrêk û pêkav hebû paytextê vê mirnişînê Amediyê bû. Bajarê Amediyê tê gevita navbera çiyayên Metin û Garê. Dîrok di devana çerxê 20 yê û kare satên devera Badînan li salên heşteyan ketibû ber şepolên kimyabaran û enfalan. Bi hezaran mirovên bi kone habûn qurbaniyan wan karisteyên enfalan yên hovane bi sedan mirov bûne qurbaniyê kimyabaran û bi hezaran xwe hatine wêran kirin. Angeştek li ser navê Behdînanê. Dema wila İslamê hatiye Kurdistanê li herêma Behdînanê bi hema navê îlekê heşîrekê Kurd hebûye. Di tomarkirinên rojavayên de navê vê elê wekî berînî derbas dibe. Dibêjin vê elê gelek delek Musilmanî qebûl kiriye. Li sedan salan li ser olan zerdeştîtî mane. Musilmanan bo henekên xwe bi wan bikin biçûk bixin ji Behdînan ji bedhînî kirine bedînî, behdînî yan gebern. Evê li Kurd îranî bûye ji ber ku vê demê gelên îranî tevlihev bûne dîroknasên farisan wan wekî faris jî tomar kirine ku ev ji ber siyaseta Îranê ye. Ji vê vejayê Behdînan damalûjê çavkanî. Çavkanî herî mezin Wikipedia azad.